Bêtir karê rolê partî xurttir bike û geştir bike û bêtir dîfaê di ber mafê miletê Kurd de bike. Her hikûmetekî Sûrî ji pişt ya dî re hat bêtir inkara mafê miletê Kurd kir û gelek projeyên xirab, projeyên wekû çawa tunebîna miletê Kurd bihêle, wekû ihsaa istisnaî ew ihsaa miletê Kurd bi rêjekî herî mezin kirin ecnebî, kirin bê nifûs. Wekû ew hîzama hatî dayîn erdê miletê Kurd ji we hat standin, belê va lehingên he, va qehremanên he çawa karî dîfaê di ber qediya xwe de bike û di ber mafê miletê xwe de bike, gelek ji va çendê sala hatin zîndarkirin. Qismik ji wa yanî zêdeyî heşt sala hatin zîndarkirin, beşekî mezin ji va serkirdên he evê hatî xizmet û xebat û kar û xebat ber qediya xwe de û ber doza miletê xwe de kirî. Lê belê nefş her da nefşê dî û karî kar û xebat berdewamiyê bike. Wek ku îro em dibînîn 65 sal li ser vê damezrandina her partiya here diçe, em hemî jî îro qotaliyê wê partiyê ne, ew partiya li ser rêbaza Barzaniyê nemir diçe. Rastî partî toşî gelekî nexweşiya bû, her wiha 66 a. 65 a heta 2004 ê partî tûşî gelekî nexweşiya bû her parçebîn hundirê partî de çêbû. Ew parçebînê çêbî dijminê me ji hemî aliyê xwe muhawele kirin fî sebîl vê partiya he bêxe parçe parçe û vê partiya he zeîf bike. Her wiha wekû dibêjin quweta mirov daîma di yekrêziya mirov de ye û dafê mirov û zeîfbîna mirov di parçebîna mirov de ye. Yanî ev rastî me dîsa wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya me karî di astekî her wiha di heftiya de yekemîn em bihêlin şeqên partî wekû çawa jev çûyî serkêşaya bavê netewa Kurd Barzanî Nemir em çawa bihêlin ev partiya he bibî yek heger di heftiya de di heftî û duda de ew mutemerê li Kurdistana Başûr hatî girêdan ev partiya he dîsa bî yek û hat ser ningê xwe. Dîsa dîfaa ber mafê miletê xwe û qediya xwe de û doza xwe de kirin. Ev partiya he yanî gelek kesê xebatker û munadilên herî mezin di vê rêça he de dan. Gelek ji wa şehîd bîne, gelek ji wa çûne ber dilovaniya Xwedê. Wekû Nisredîn Bavê Ela yek ji qutabiyê vê rêbaza he bî. Yek ji lehingê vê kar û xebat kir, yek ji şehbî şehîd di ber vê rêbaza he de. Wekû mamosta Behzad Dorsin yek ji endamê mekteba siyasî vê partiya he bî, ji ber xizmeta û qediya kurdî mafê miletê kurd kir, ji 2012 heta niha mesîrê wî ne diyar e.